Mewduê min ne li wir e, mewduê min ino ez û tu vo xilwê xwe eb kê re rûdinim, evê re dibêm çi? Gi wê xwediyî ew fikra kê di seqafetên ku de xeya xwediyî kê me isti'bad kê, xwediyî em kirine ebd, xwediyî me dizelînê, xwediyî me re îhane dikê, xwediyî dibê ele me ana bike û ana bike û ana bike heta ez ji te razî bibim, dikê rojiyê bigire, dikê nizam saet çenda bixwê, saet çenda xewkê, saet çenda gi xwediyî te dizelînê tu dibê la hev çi tu li Xwedê ye. Sê çar nû efkar hene di nav seqafetê me de. Mûsa dibê çi bi Xwedê re ortax hîwarek çêdibê. Mûsa bi Xwedê re dibê min bi te re got vê şe'bo tu rêkê ji min re hewal dê, me'nê te nos kin, me'nê rêkê te nos kin, me'nê novî te zonibin, Erşidnî île terîqeke lîkey esluke hesebe qesdîke we ehza bîmeserretîke. Paşê temam dike, Feecabehu inne hudûrî yurafîquke feurîhek. Xwedê bi Mûsa re we dibe, eya dew çor. Ez kê ser xilwê, dibe hudûrî min bi te re ye, matirs. Feqale Mûsa, In lem turafiqnî felen as'ada min hahuna. Got tu bi min re nemeşe, ya Rab, got tu bi min re nemeşe, ez narim. Di xilwê de çûçê Xwedê semih kir, tehdîd hebe, mehkûm bû. Îlîya mehkûm bû. Çû di ku de xew kir? Şiketê de. Di wê şiketê de dibe dengek hat Îlîya, got derê derve, derke derve, tu li vir çi dikî? Me got Îbrahîm, me got Mûsa, me got Dawûd, me got Îlîya. Ê toliyê, ez dixwazim hûn kî paşê em kerin meqte'ek din, di xilwê de çi dibe? Yesû di Încîl Mirqos de ê yek, yek 35. Yesû dibe hilkişî ser çi? Ve fil yewm talî. Nahada bakiran qeblel fecr. Qeblel fecr ez çi dikim? Ge ero bîm ez telefînê xwe ser dikim. Berî giyo noka hewa sibim ero çêbûye. Çavê me ve hîn ono çavê me girtiye em ono dikin. Tovil e. Hîn ne? Dibe nahada bakiran Yesû nemûzec bî û çûyî cîkî kes tine, çûyî cîkî kes tine û li mê kir. Yesû wa kir manê ber min û te bielmînê. No gî dibên ev bû qesê sibê we'zo mûmil li lo no ne hemos. Ez dixwazim tu wextikê bi xwedî tu çêkirî ro, xwedî tu çêkirî î tu terkîb kirî, tu bi heva rakibandî tu vê ro rûnê û paşê tu li vir çi dikê manê çi? Xilwê quwet didê te manê berî xizmet ê yekê. Xilwê çi didê te? Quwet didê te. Ê didiyê, Mûsa Xwedê çi doyê? Selameti doyê. Do wî jî û do Îlîya jî. Di du, selam do te, me'nê tu konibê xizmet kî. Di molê xwe do. Sibê robî, di robî te rûçik xwe lovandî, yek saet şeş in. Tu rind zonê bi kê re rûniştî, ew çi bîstî. Me got selametiyê didê, di ortê dexit irşad didê ki me'nê tu qerara bibê. Xilwê irşad didê te, me'nê tu qerar bibê. Ez kê qerarê bibim, ez nizanim e herim, ez nizanim nerim. Ez kê qerarê bibim erê lê no. Qerar, in ken qîzik wele şebob. Ez kê bizewcim lê nezewcim. Ez kê bisêfrim lê ne. Qerar tune ye. Bes doxê tu xilwê bibê. Di xilwê de tu çi nas dikê? Ez ji te re hewl didim. Tu dibê ji aîlê murşêdkî te hebe. Yekî di xilwê de mezinê te çêdibe. Yekî mezin di heyatê te de. Birokî mezin, bavik. Wê jî tê di kitabê pêrûz bi me re di Rûmiyê de dibê çi? Dibê her yekî dibê selîkûn bi rûh û selîkûn bi cesed. Di heşt tu bixwînî. Her îshahê heşt bixwîn tê xwe nas kê. Hewiyokê dide me. Di xilwê de ez nebîm ebid. Ez têm cem bavkî xwe rû dinim. Ez dibêm bav û hur û cem ona ye. Hur û ez kê ona bikim. Tu dibê çi? Pir muhim e ne bes ez deng kim. Pir muhim e ez bibîsim jî. Xêr wîn hunîn e, xêr wîn ji hevde hez dikin. Xilwê çi dike? Xilwê dê lê ez ji birokî xwe re li mê kim. Ez ji xokê xwe. Xilwê dê lê ez bibim ya Rab di vê sibê çi dixwaze ez ji kê re li mê kim. Xilwê dê lê ez hur û ne bes ji xizmetî xwe re li mê kim nav destî xwe ya Rab xizmetî irseliyê di nav destî te de ye û xizmetê din işî min pê tine. No ya Rab xilwê dê lê ez ji qiçko re li mê kim, istiqbalê re li mê kim, ji kenîsê din re li mê kim. Xilwê dê lê ez bi xwe nefkirim. Eleqê min bi Xwedê re ya Rab vê kenîsê bereket ke û vê kenîsê û vê şexsî bereket ke û vayî pîroz bike û vayî ya Rab bilind bike û vayî çêke û vayî tehrîr ke û vayî şîfa ke. Xilwê dê lê tu teşbîh Xwedê bibe di hezkirinê de. Axir car tu bi Xwedê re rûnişt î tu çêkirî. Sibê bî lê îvarê bî lê ne wextikê bî.